بەردەوام بوونا کریزە سووریای بۆ سەردەما کۆچبەربوونە هەژمارەك مەزن ji welatiyên Sûriyayê بۆ Tirkiyeyê hejmarek ji wan penaberan lê Bakurê Kurdistanê dimênin. Dinha de hikûmeta Tirkiyeyê dêxwazên nasnameya Tirkiyeyê bide wan penaberan. Vê yekê jî tirs li cem aliyên Kurdî çêkir. Ew penaber lê Bakurê Kurdistanê bên bicîkirin. Serok Komarê Tirkiya Recep Tayyip Erdogan ragihand ku karteyê kirin ji bo dayîna nasnameya Tirkî bê penaberên Sûriyên lê ser axa Tirkiya. Lê golî Erdogan Avgav ji bo başkirina rewş û asankirina tevlîbûna wan dê civaka Tirkî de ya. Herçende li gorî destûra Tirkiyeyê ji mafê her penaberekiya got 5 salan lê ser axa Tirkiyeyê bimênên nasnameya Tirkî werbigira. Lê ev yekem care li cîhanê û dîroka nû da bi yek biryar û bi hevra 2,700,000 penaber nasnameya yek welatî werbigirin. Partiya Demokratîk a Gelan Hedef û Partiya Karkerên Kurdistanê PKK piştî ragihandina piştniyara nasnameyê yekser zinga matirsiya guharîna demografî lê dijî Kurdan lêdan. Partiyên opozisyona Tirkiyeyê jî ketina tirsa hilbijartin û rêjeya dengê deran da. Hedefê lê ser zimanê berdevkê xwe Ayhan Belgan diyar kir, AKP hewl dide mafê welatîbûnê bide penaberên Sûrî. Dixwazin penaberên Ereb lê cihên Kurdan lê Bakurê Kurdistanê û navçeyên Elewiya bicî bikin û demografiya herêmê biguherin. Ji aliyê xwe ve hevserokê kecekê Cemîl Bayik dazanîn. Bêguman bicêkirina koçberên Sûriya lê bajarên Kurdan niyeteke xirab e û dixwazin pêlekedin a komkujiyê amade bikin. Pêdiviya hemû aliyên Kurdan lê dijî vê gavê derkevin. Serokê Meheba Dewletbaxçe lê jî lê dijî lêdwana Erdogan derket û ragihand. Berî got her kes nasnameyê werbigire pêdiviya nasnameya Tirkiyeyê bi persyaretî û serbilendayî be û kesê got werbigire hêjayîn nasnameyê be. Eger hatû Enqera pêşniyara pêdana nasnameyê xiste biryar û tirsa hedefê li cihê xwe derket, wî wextî sînaryyoyek hev awayê sînaryoya got hikûmeta Beas lê Sûriyeyê li salên şêstî lê dijî Kurdên Rojava cêbejêkir tê derkeve. Dema hikûmeta wî wextî a Sûriyeyê zinara Erebî bi dirêjeya Sinûrê Rojava û Bakurê Kurdistanê heya Kobanê danî û 4,000 malbatên Erebî ji parêzgeha Reqayê anîn deverên Kurdan û 40 Erdogan ji bo Ereban di nav deverên Kurda de avakir û zeviyên Kurdan bi ser wan de dabeş kir ji bo terîbkirina devera Kurdan. Herçend tenha Rojava dibin rêveberiya Kurdan de ye lê mijara Erdoganên Ereban mijareke aloza û hînacî tû çareserî ji bo nehatiye dîtin û lê cihên xwe mane. Li vê derê pisyar ew e eger 4,000 malbat arîşeyeke mezin li Rojavayê Kurdistanê çêkirin, erê pêdana nasnameyê û bicêkirina 2,700,000 penaber lê Bakurê Kurdistanê dê çi bi ser demografiya Bakur de bêne. İbrahim Adem, NRT.